Ciwana dema te baş be, cejna te pîroz be. Îro cejna Remezanê ye. Ji saetên sibehê ve li seranserî herêmê cejn bi serdana goristanên şehîdan dest pê kir. Lê helbet li bendava Tişrînê jî cejn bi awayekî cuda hate pîrozkirin û tevî ku bi zêdeyî sê mehan e berxwedaniyekî bêhempa li wê derê tê meşandin. Lê rê û resmên ku di nava civakan de li wê derê her dewam dike û Remezan jî li wê derê hat girtin, niha jî cejn li wê derê tê pîrozkirin. Atmosfera cejna Remezanê li bendava Tişrînê bi çi awayî ye? Em ji guhdar bikin. Di serî de cejna te pîroz bê Mizgîn, cejna hemû xebatkarên Ronay TV, cejna hevalên me yên ku niha li ser rêcê kar dikin, cejna we pîroz be. Kesê ku li me temaşe dikin, hemû gelên Me cejna Remezanê li wan pîroz dikim. Helbet li bendava berxwedanê, bendava şehîdan li vê derê cejn di atmosfereke cuda de hate pîrozkirin. Niha her sal di berbanga sibê de her kes li bajaran berê xwe berî her tiştî berê xwe didin goristanê şehîdan û cejna wan di serî de pîroz dikin. Lê li vê derê di qada şehîdan de hate pîrozkirin. Yanî bendava Tişrînê êdî em nav lê dikin bendava şehîdan. Vê sibê di berbanga sibê de saet 4:30 gel rabû li ser goristanê ser bedena bendavê mûm vêxistin. Wêneyên şehîdan hatin bilindkirin û bi vêxistina moman şehîdên bendava Tişrînê yê ku li vê derê canê xwe feda kirin hatin ji bo nobeta li bendavê û piştgiriya Şebeke çû. Ciwana Kerem ke em li te guhdar dikin. Belê, biborîne ji ber pirsgirêkên teknîkî. Ez dewam bikim niha îro weke ku min gotî şehîd li ser vê bendavê hatin bibîranîn di berbanga sibê de. Ev gelê ku niha li ser bendavê jî ji xwe gelê bajarê Dêrê, Girgêlek, Rimêlan û 40 Axa û Tilkoçerê ne li vê derê bi coş û heyecanekî gelekî xurt şehîd bi bîr anîn. Piştre jî li mêja sibehê li ser bedena bendavê hate kirin. Her wekî fermandarê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û gelek yanî em bêjin şervan ji cebheyên şer berî dan bendava li ser bedena bendavê û cejna Remezanê hat di nava gel de pîroz kirin. Cejna wan bi hev re hatin pîroz kirin û dîlanek bi hev re jî li ser bendavê gerandin û bi vî rengî cejna Remezanê hatî pîrozkirin. Ez vê jî bêjim Mizgîn bi hev re jî xwarinek xwarin şervan û gel bi hev re li ser bedena bendavê xwarinek giştî bi hev re çêkirin û bi hev re xwarina cejna Remezanê xwarin. Rastî jî yanî coş û heyecanekî cuda bû ku li ser bendava Tişrînê, bendava berxwedanê ku li kêleka şervanên azadiyê, şervanên ku destanên lehengiyê ev e sê çar meh in Di nava tunelên şer de nivîsandine li hemberî teknîka herî xurt ya çeteyên dagirkeriya Tirkiyê şer kirin û berxwedanî kirin û ber bi serkeftinê ve diçin. Îro gelê me yê Rojavayê Kurdistanê jî bi atmosfer û coşeke heyecaneke gelekî mezin li ser bendava Tişrînê xwe ev cejn pîroz kirin. Rastî jî yanî gel gelekî bi kêf û xweşî bû, kêfxweşiya xwe gelekî anî ziman ku Gotin em şanaz û serfiraz û şensilî ne ku bûbû dora me, rêza me ye ku em hatine li ser bendavê li kêleka şervanên xwe cejna xwe ya Remezanê pîroz dikin û bi vî rengî bû atmosfera cejna Remezanê li bendava Tişrînê. Niha jî di van kelên ku ez beşdar jî dibim. Gel daketiye li ser avê, li wê derê ji xwe re sûretan dikişîne, dîlanê dike. Bi vî rengî ye atmosfer, ji xwe rewşa hewayî jî li vê derê pir xweş bûye, dinya jî buhar e û ji xwe gelê me yê ku hatin li ser bendavê nobet jî girtin, him heştê Adarê li vir pîroz kirin, him de jî Newroz, him de jî Remezana xwe li vê derê girtin, rojiya xwe li vê derê girtin û îro jî cejna Remezanê jî li vê derê pîroz kirin û gel gelekî kêfxweş e, bi moral e û dê sibe jî gelê bajarê Reqa û Tebqayê. Werin bendava Tişrînê dê nobetê dewrî hev bikin êdî. Belê ciwana em te spas dikin ji bona beşdarbûna te careke din cejna te pîroz be.